Slav hevalno em divê dersa xwe da li ser personlike fornamvordin bisekinin. Cinavkên kesane yên xwerû. Personlik fornamvordin ji sedî sed nayê watiya cinavkên kesane yên xwerû. Ji ber ku di Kurdî de du komên cinavkan hene, komek cinavkên kesane yên xwerû, komek ji cinavkên kesane yên tewandî ne. Lê em ê divê vîdyoya xwe da li ser personlik fornamvordên Hollandî bisekinin. Heke em vê wergerînin Kurdî, yan jî em li hemberî van personlik fornamvordin em cinavkên Kurdî bikarbînin, em ê van cinavkan bikarbînin, cinavkên kesane yên xwerû. Em tenê nikarin bibêjin cinavkên kesane, ev têrê nake, ji ber ku her wekî min got di Kurdî de du komên cinavkan hene, yek koma cinavkên tewandî, yek jî koma cinavkên xwerû hene. Ji ber vê yekê divê em ji bo personlike fornamvordin vî navê bikarbînin, cinavkên kesane yên xwerû. Hevalno cinavkên kesane çi ne, yan jî personlik fornamvordin çi ne? Em hinekî besa wê bikin, dûr em ê mînakên xwe bidin. Cinavkên kesane ew peyvên ku cihê navên kesan yan jî cihê navên tiştan digirin. Ew pirî caran ji bo ku nav dubare nebin, li şûna wan tên bikar anîn. Em ê niha li mînakên xwe binêrin, em ê baştir jê fêm bikin. Di Hollandî de personlike fornamvordin ev in. İlk es, yay yan jî y, tu, li vê derê çima diheb hatine bikaranîn, di Hollandî de kirpandin heye. Mirov bi taybetî bixwaze tiştekî bikirpîne, xusûsiyeteke taybet nîşan bide, mirov yayê bikartîne. Ev y zêdetir mirov hev nas bike, ji bo kesên nas, em bibêjin malbatê hevalan ji bo wan tê bikar anîn. Yay hinekî em dikarin bibêjin fermî ye, resmî ye, y mirov dikare bibêje hinekî din, gava ku mirov hev baş nas bike bikartînin. Lê ev her du jî pir tên bikar anîn. Mirov gelek cihan da dibîne her du jî tên bikar anîn. Ü ev ji bo nezaketê tê bikar anîn. Kurdiya vê mirov dikare bibêje hûn. Hevalo di Kurdî de ji bo nezaketê hûn hatiye bikar anîn. Ji bo nezaket û hurmetê cinavka hûn ev di sala 1860 da di rêzimana Mele Mehmûdê Bazidî de hatiye nivîsîn. Ev zêdetir di medreseyan de hatiye bikar anîn. Em bibêjin di navbera qasid û axayan de yan jî şêx û meleyan de ev hatiye bikar anîn. Ev di pirtûka Mele Mehmûdê Bazidî de heye. Ev hûn ji bo nezaketê hatiye bikar anîn. Di Hollandî de jî û bikartînin. Li hemberî û yan jî hûna Kurdî em bibêjin, û ya Hollandî ye, hûn ya Kurdî ye. Ji bo kesên ku em nas nakin, yên temenmezin, ji bo em hurmetê nîşanê wan bidin, ji bo em nezaketê nîşanê wan bidin tê bikar anîn. Zêdetir li hemberî kesên ku mirov nas nake, em bibêjin dibe ku xebatkarên dikanekê bin, dibe ku doktor bin, dibe ku şofêr be, herkê be. Ên ku em wan nas nakin, divê em bibêjin û. Kurdiya vê jî hûn e. Hay ji bo mêran tê bikar anîn, ji bo nêre. Kurdiya hay ew e. Zey yan jî zû ev ji bo jinan tê bikar anîn, ji bo tiştên mê. Binêrin li vê derê me got yay y hene. Ev ji bo kirpandinê bi taybetî tê bikar anîn yay. Li vê derê zey zê jî wisa ye. Ev ji bo zêdetir kesên ku em nas dikin, em ji bo wan bikartînin. Ev zey gava ku mirov bixwaze mijarê bikirpîne tê bikar anîn. Lê ev her du jî tên bikar anîn. Het heye, het ji bo tiştan tê bikar anîn, ew jî tê wate ew ê. Binêrin em di Kurdî de ji bo mêran jî em dibêjin ew, ji bo jinan jî em dibêjin ew, ji bo tiştan jî em dibêjin ew
لی ده هولندی دا نوسه ده هولندی دا جبو میران های تی گوتن جبو جنان زای یعنی جی زوی تی گوتن جبو تشتان جی هت تی بکاره آنین ام دو کردی دا ام کنگه جبو میران جنان ام جناف کن بکارتینن ده دمان ها ده هکه برسر هبه ده هفو کامه دا ام جبوه بکارتینن یعنی جی ده دمن بوری دا جبو کرده تی بکارانین او جی جناف کن مین توان دی وکی وی ام وان هر جناف کن بکارتینن لیو نها نم جرامه بلا زیده سری و تبل هف نبه ام دوام بکن وای یعنی جی و ام اف جی بتایبتی ویا وی داری گلا که مروف بخواد تشتکی بکر بینه هنکی دن رسمیه و مروف دکارج بو کسی ناس بکار بینه یولی هون هوالا مگاوا دن گوت لوی داری او تیواته هون لوی داری جه هون هیه ev hun u ev hun ne vaki hevin. Huna ve dere jbo üye jbo nezakatem bkartinin ama nal minaken xubin herin. Huna ve dere jbo perjmariye te bkar anin. Lehmberi Yuli. Zay yanji z te wataya ev. Heke bala ve kişandı be do Hollandi da dahab zay z hene. Lverji zay z te wataya ev. Lve derece zay z te wataya ev. Ve deme ça fem bikin kejan perjmare. Hevano do Hollandi da jî do Kurdî da jî em birêya lêkeran em fêm dikin. Ew em ji bo perjmariyê bikartînin, ji bo gelek kesan bikartînin, yan jî ji bo kesekî tenê em bikartînin. Ev lêker nîşanî me dide. Em ê niha lê binêrin li mînakên xwe. İlk xa narde winkel. Ez diçim dikanê. Yay of you drink coffee. Tu kahve vedixwîm. Divê hevokê de em dikarin yay jî bikarbînin, em dikarin yê jî bikarbînin. Ev dî ser tercîha we û li gorî rewşa we dimîne. Û leyst un krant. Hûn rojnameyekê dixwînin. Li vê derê hûn ne pirjmare, ev ji bo nezaketê ji bo hirmetê em nîşan bidin em bikartînin. Bi taybetî di Hollandê de pir bikartînin. Di Kurdî de ev hûn zêdetir nayê bikaranîn di nav civakê de. Lê her wekî min got berê di medreseyan de hatiye bikaranîn. Tarîxa wê jî gelekî kevne. Lê di Hollandî de mirov bikartîne em bikartînin. Li her derê tê bikaranîn. Û ji bo nezaketê. Em vê qalibî dikarin bixin nava Kurdî. Heke hûn ji min bipirsin, erê em dikarin bixin nava Kurdî. Yani te ewa wê tinê em. Heke hûn bixwazin. Hay lobt in het park. Ew di parkê da dimeşe. Hay li vê derê ji bo mêran tê bikaranîn. û yek jimare. Zay of z xat nar di bioskop. Ew diçe sînemayê. Zay of z ji bo jinan tê bikaranîn. Em dikarin zay jî bikarbînin, em dikarin z jî bikarbînin. Ev li ser tercîha we dimîne. Vay of v fîrin un firyardax. Em rojbûnekê pîroz dikin. Ev vay û v hene. Hûn kêjanê bikarbînin. Ew li gorî rewşê hûn ça bixwazin hûn dikarin wisa bikarbînin. Yûlî fîtsin el kidax. Hûn her roj di çerxeyê diajon. Yûlî tê wataya hûn. Lê ev hûna vê derê û hûna vê derê ne wekî hevin. Zay of z studêrin samin. Ew bi hevra dixwînin. Hevala min gava din jî got di Hollandî de zay z li vê derê dîsa zay z diheb hene. Di Kurdî de jî diheb ew hene. Em ê ça fêm bikin ku ew yekjimare yan pirjimare. Lê binêrin. Zay of z
خات نرد بیوسکوپ لوی داری خات یعنی چونه دیواتیا لیکر چونه لیکر بخو خانه کردیا و چونه لگوری زی هات یکشاندن یک شماره ز خات نرد بیوسکوپ د لیکر دم فهم دکن کو لوی داری یک شماره او جبو جنکی هاتیه بکار آنین کردیا ویجی او دچه سینمایه دو کردیا ویدا جی ام وها فهم دکن گوه که ام دو بجن او دچه سینمایه ام ده هوا که دا فهم دکن کو به طایبتی لیکره دا فهم دکن کو کسک تنیه او کسک تنیه او دچه سینمایه لی ده پرجماریه دا روش جدایه ده پرجماریه دا لیکر ام لیکر وکی خود نویسن yani ji wekî wê Hollandî jê re dibêjin hey li ver kord Zij of ze studêrin samin li vê derê studêrin xwandin e hînbûn e ev ji bo pirjimarî hatiye bikar anîn heke ji bo kesekê bihate bikar anîn kesek tenê me bûta ze studêrt di Kurdî de jî binêrin ew bi hevra dixwînin ev gavek em dibêjin ew bi hevra dixwînin di lêkerê de em fêm dikin ku ew gelek kesin pirjimare em dikarin vê awê ferqa di navbera yekşimar û pirjimariyê de enkel fawt yan jî mîr fawt de fêm bikin em hin mînakên din jî bidin hevalo me gava din hevokên normal me çêkirin li gava ku em bixwazin em pirs bikin em ê çawa bikin em ê wiha bikin drink yay of ye coffee kahveyê vedixwe di Holandî de ji bo kesê duyem te dikeve tenê drink tê bikar anîn Leest û in krant hûn rojnameyekê dixwînin di Holandî de gava ku mirov bixwaze pirs bike mirov lêkerê tîne serê hevokê lê di Kurdî de ne wisa hevok wekî xwe dimîne em tenê Pers nişanê datînin û birêya kirpandinê em pirsa xwe dikin. Loopt hij in het park? Ew di parkê de dimeşe? Gaat zij of ze naar de bioscoop? Ew diçe sînemayê? Vieren wij of we een verjaardag? Em rojbûnekê pîroz dikin hevalno li vê derê ev personleke forman wordin me got şûna navan digirin şûna kesan digirin li vê derê şûna ku em bibêjin loopt Alex in het park ji bo dibare nebe em dibêjin loopt hij in het park em di şûna wê de bikartînin lê ez bawerim hûn fehm dikin vê mijarê ev mijara cinavkên kesane mijareke pir zehmet nîne Fîtsên yûlê elkidax hûn her roj di çerxeyê diajon studêrên zij of ze samin ew bi hev re dixwînin em niha li hetê binherin me gava din di serê vîdeoyê de me got em ê hinekî bi taybetî li ser hetê bisekirin hevalno het hem dikeve şûna navên tiştan wekî cînavk hem jî hin peyv hene ew lîdvorda wan artîkla wan bi hetê dest pê dike piraniya peyvên Hollandî bi dê ne di hildidin ev jî zayan de di û het di Hollandî de jî di zayand hene lê ew wekî me zêde balê naxînin ser zayandê ew ferhengên wan ên mezin de hene xuya dike kêjan peyv nêre yan jî mê ye lê Hollandî wisa wekî me nafikirin ev peyv nêre ev peyv mê ye lê ew tenê balax din ser lîdvort jê re dibêjin di û het artîkil em Kurdiya wê wisa bibêjin ew balax din ser ew peyv di hildide yan het hildide ew nabêjin nêre yan jî mê ye hevalno me got het yek ji bo lîdvordan tê bikarin yek jî
لشونا تشتان دقرم. Ik heb een boek. Pertukeke min heye. Het ligt op de tafel. Ew لسر maseye. Breren het lvedere şuna buke, şuna pertuki gert. Emi di dücera nakin. Ik heb een boek. Em nabejin mein boek ligt op de tafel. En bukertahi de bejin het ligt op de tafel. Adjinavk bekeri ve eketin. Jbotish dbare nebin. Minak ekedin. Hoeveel kost een kopje koffie? Bahay fincana kahve çıkasa. Het kost 2 euro. Ew 2 euroya. Lvedere het disa şuna kopje koffie gerti. Een kopje koffie. Em djara nakin. Em nabejin een kopje koffie kost 2 euro. En bukurtahi de bejin het kost 2 euro. Kurdiya vejim ew 2 euroya. Minaka kedin. Het huis is groot. Maar het heeft een kleine tuin. Mal mezine le bahçeki ve küçük heye. Ev het disa ketiye şuna hause. Lidvorda hause hete. Ev cüdeye. Ev het haus cüdeye. Le ev heta vedere şuna vina vidigre. Ev cüdeye. Minaka kedin. What is that geluid? Ev çi denge, yani ev denge çite, het komt van buiten. Ev ji dervete. Bunu kortkir. Minake kedin, u minake dawiyen bebejin. Ik heb een cadeau voor je. Het zit in de blauwe doos. Diyareke min jbote heye. Ew de qıtya şindaye. Het şuna cadeau gert.